Niha Mihemed Elî amade ye endamê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya li ser serdana şandeya Partî Demokratî Kurdistan bo ofîsên ENKSê û PDKSê li bajarê Dêrikê. Mamoste Mihemed dembaş. Dembaş serçava. Mamoste tu çi dikarê ji me re bêje li ser serdana Doktor Kemal Kerkûkî û şanda pê re bo bajarê Dêrikê? Belê spas hatina kak Kemal û kak Serbest û şanda pê re bi nirxî bilind hate xandin li tev aliyê cemawerên Kurd li devera Dêrikê li ofîsa Encûmenê Nîştîmanî Kurdî û ofîsa Mekteba Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Bi rastî hestekî bilind miletê me pêşwaziyê mezin jê re kir. Taybetî wextê silavê cenabê Serok giyandin cemawerê Kurd li vê deverê, hemiya çapka û kêfxweşî hisiyan û piştevanên mezin ji miletê Kurd ji Kurdistana Sûriyê re hê herdem hêvî û gumanên mezin pê hene wê bihêle ev milet pêşeroj bi serkeftî be û azad be. Belê di serdana wî bo ofîsa PDKSê her wiha ya ENKSê jî çi wî çi ji wan xwest, çi jê hat xwestin, çi di navbera wan de di wê seredanê de pêk hat? Destpêkê demekî dirêj axift ji cemahîr re, ji miletê hazirbûyî, amadebûyî, endamên partiyên siyasî yên Encûmenê Niştîmanî Kurdî û ristiyên deverê û layengirên partiya tevayî mektebê hatin hazirkirin. Demek dirêj li ser rewşa Rojava, ser rewşa Kurdistanê Başûr, tevayî Kurdistanê her her çar parçe demek dirêj ka Kemal axivî û hevalê Serbest jî demek dirêj daw kirin û çawa em ê bikarin berevaniya xaka Kurdistanê bikin ji ba kesên tundrew, ji DAIŞ, ji kesên xirabê êrişa dikin ser devera Kurdistanê. Bi rastî hestên milet gelkî bilind bîn ser vê meselê. Piştî axaftinên we û demek dirêj pirsyar hatin kirin, pêşeroja miletê me wê çi be ser Îtîfaqiya Hewlêrê û ya Dihokê. Da naskirin û rojên bê em bi guman in û ev wez'ê her çareserî tevêkirin û xasten ev rîştên tariyên paytexta Kurdistana Başûr a dikirin Hewlêrê bi cenabê Serok re hatina Salih Muslim li ser wez'a baş hestegrabûn tekez kir girîngiya gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê heger êkrêzî hebe karê me dirust e wê serketî be bê û vê ser yek alî nabe tunekirina partiya nabe baş xistina yanî tu partîna tune bikî û partîn hebe nabe tekez kir bihtir ser cuya partiyên siyasî ê li Rojavayê Kurdistanê wê em jî hemû îmkaniyat û taqatê xwe em ê piştevan ji we re ne. Piştî vê axaftina xwe demek dirêj li partiyên Encûmena Kurdî taybetî bi we re rişt û piştî wê bi demekî bi qiyada partî re jî yanî demek baş hat ewkirin û helwest û tiştên heyî di teverê de û çi karê tê xwestin ji pêşerojê re em hevre alîkar bûn em bikarin çareserî bikin ser pirsgirêk û nexweşiyên deverê bi hemî awayan. Ji mijara giring li ser sekinî ev şanda Partiya Demokrata Kurdistanê çi mijara giring li ser sekinî û bi bi partî re yan jî bi ENKSê re guftûgo kir li ser sekinî bêhtir? Xala serekî ya li ser sekinandin êkrêziya partiyên siyasî tekez kir li ser encûmen û li ser û partiyên dumlê encûmenê de û ên Serdemê bê êkrêzî bê wê nabe. Bi çi li ser vê seetê bi rastî yanî eva he dibe hêz û û quwetbîn ji miletê Kurd re wê bikarin berevaniya xaka xwe bikin. Daxwaziya we ji wan çi bû wek encûmen, wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriya? Daxwaziya me ev ev helwest berdewam be, piştevaniya me bê kirin. Alîkarî me re bê kirin. Meselên îxasî û nexweşiyên miletê me tê re derbas bin, ew ku tên kirin em bikarin çareseriyekî jê re bên danîn. Yanî tişta dihat Kurdistana Rojava de dimînin, heger hinek alîkarî bê kirin mumkin e em hevgî ji vê penaberiyê re danin. Bi tirs di aliyê me de ne û meselê kirin ji bo êkrêziyê. Metalîbê me û xwestinê me û niqatên em ser sekînê bikin vê mijarê de. Mamoste Mihemed, ev şand çawa hate pêşwazîkirin ji alê xelkên Dêrikê ve? Belê, pêşwazîkî gelkî gelkî girîng û bilind. Milet peyabî şerayê cadê şapka sloganên Bijî Serok Mesûd bi rastî bi hestekî bilind bi rê û rêbar Di mekteba Partî Demokratî Kurdistan de nema û tevl û gazindê hinê kesên pê nehesiyayî ê deng negiyayî wa acizbîna xwe jî derxiya kirin. Teqdîra me de heger derfet û dem heye belkî cadên Dêrikê wê tevî welat ji vê pêşwaziya vê şandê re lê. Yanî şiûrî gelkî netewî û bilind milat pêşwaziya vê şandê kir ebeden. Mihemed Elî endamê Mekteba Siyasiyê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ji Dêrikê Tibme re bû gelek spas.